دمخوش تماشاوانên Çarpılmedya li ser navê malbata Çarpılmedya silav û rêzgirtinê xwe pêşkêşî ve hemî temaşavanên Kurd û Kurdistaniyan dikim. Ez ê vîdarim vê heftê jî bi bûyer û ser kiryarên Kurdistanê Kurd û Kurdistanê têkildarin. Em ê gengeşiyekî li ser vê bibûrînin. Êvar baş temaşevanên hêja tevayî hemî derd û kula tevayî van bûyerê dawî ku ne bi dilê me bin jî û tevî van zulm û zordariya Erebayî li Rojavayê Kurdistanê em hêvîdarin, em ê bi hevra demekî baş derbas bikin, em ê hinek di van mesela de hevronî bikin. Carek din êvar baş. Gelî temaşevanan beriya ku em bûyerên germ ê Rojavayê Kurdistanê dest pê bikin, Umzanin pêvajoyekî ev salekî zêdetir e pêvajoyekî li Kurdistana Bakur di navbena Abdullah û Erdogan û Dewlet Bexşelî de dibûre. Di vê pêvajoyê de heya niha ev sal û tiştekî ye derbas bû, bes ti bûyerekî kiryarekî di warê pirsa Kurd da, pirsa Kurdistanê da tu gavekî ya jî tu hêviyekî çê nabe û çê nebiye jî heya niha. Ji ber ku aktorên vê pêvajoyê di mesela Kurd de ji xwe lihevkirî bûn. Yani Abdullah dibêje ne federasyon û ne dewlet û ne otonomî û ne çandî tu daxwaz û evekî ne tune ye û vana kiryarên neteveperestiya ev in. Yani li sosyolojiya Kurd û Kurdistanê ya pêvajoya heyî nake. Aliyê dewletê jî ji xwe dibêjin Tirkiyekî bê teror û niha zêdekirine dibêjin herêma bê teror. Ev jî tê vate ku ne tenê li Bakurê Kurdistanê li perçeyên dinê Kurdistanê jî dema û dibêjin teror tenê qesta wan Kurd in, Kurda ew bikin. Yani bi hemî maf û hêviya ew ê ve pûç bikin ku ji destê wan bê. Aliyê dinê em zanin vê pêvajoya hanêda dan û sendinên germ di navbena partî û rêxistin û alî û kesayetiyên Kurda da jî dan û sendinên germ hene. Lê mixabin heya niha wek hevkariyekî ya jî hevbeşiyekî rêxistinî demdirêj nehatiye avakirin. Lê duî warê de xebatên germ hene. û ev bûyerên ku li Kurdistana Rojava tê gotin, yani başûrê Rojava, ew êrîş û tûnûtûjiyê ku ji aliyê Ereba ve ser gelê me vê herêmê hat kirin, ew zulm û zordarî hêşt ku li seranserê Kurdistanê Kurd bibin yek deng, yek hest û dibinê şiara yeke Kurdistan yeke. Divê ew ê de di nava miletê Kurd da jî wa yekrêzî û yekdengiyekî gelek bilind avakir û ev tê vateya netewebûniya Kurd geştir kir. Yani dinyayê da ti bûyerekî tune ku tenê yekalî be. Karasatê herî mezin jî dualîne, serkeftinên herî mezin jî dualîne. Ev karasata ku li başûrê Rojava jî pêk hat, alî wî erênî ew bû ku yekrêzî û yekdengiya Kurda pêk anî û hesta netewebûniyê nava Kurdistaniya da geş kir. Li Bakur jî em zanin, yani Partiya Welatparêzên Kurdistan, Partiya Sosyalîsta Kurdistan, Partiya Hak û Maf û Azadiya Kurdistan Hakparê û PDK Bakur û Pêl Kurd û ciwanên serbixwe û destpêka nû û alî û kesayetiyên rewşenbîrên Kurda da dan û sandinekî germ jî pêk anî û merve hêvî dike ku ev dan û sandinê ku li ser pirs û pirskirêka başûrê Kurdistanê bibe bingehekî ji bo avakirina hevkariyekî domdar. Ev jî hêviyekî dinê li Bakurê Kurdistanê pêk tîne û ew dan û sendin germin ku niha xebatekê ye bi hevdûra jî helwesta xwe a hevbeş li hemberî van bûyer û kiryarên ku li dijî gelê Kurd tê kirin diyar bikin.
evya jî em hevîne ew bikin. Tabii aliyê dinê da jî kar û xebatên yekîtî û geşbûniyekî ku partî jî bê avakirin wan wara da jî kar û xebat tên kirin. Em hinekî li aliyê Bakur ku vê daviyê da ew sala çûnê 23 mehê bû ez bawer dikim maha 12 ku heyeta vê Komisyona Meclisa Türkiye bi sê milletvekiliya Dem Partî û ew ka Neteweperest MHP û AK Partiye çûbûn İmraliyê bi eblara rûniştinekî kiribûn. Bêguman di wê rûniştê de aliyê Mîtû û ew ê dezgehê dewletê dinê jî rûniştîne. Destpêkê de tu agadariyekî berfireh nedan, tenê Kurtayî çil ve derê bûyer çêbûye ku Ebla çi gotiye hestê wî çawa bûne bi Kurtayî evekî kirin. Di vê navberê de îtiraza me ew ê hebû, Dem Partî hebû. Dem Partî digot lazim e ew hevdîtina hûn bi tebayî belav bikin, ne tenê wa bi çend rêzava navaroka wê bêjin ev têr nake, ev dikare xelet bêfêmkirinê bi tebayî ew bikin, belav bikin. Ev bûyer û kiryarên ku li başûrê Rojhilatê Rojavayê Kurdistanê çêbûn li hesabê îxtidarê jî hat, ew danûsandinên ku İmralî kiribûn ew ê grûpê ew ê belav kirin. 16 rûpelava bi hemî belav kirin, bi îmze û ew ê hemî belav kirin li ser ew berê daxwaza Dem Partiyê bû. Lê gava hat belavkirinê navaroka wê li hesabê Dem Partiyê jî nehat. Yani hineka ê ku ne ew ê dabûn. Xwaniye ku tiştê ku di nava xwe de dipeyivîn jî ser İmralî ji hevalê xwe re jî xwaniye rastiyê nabêjin. Wextê ev tutanak hat belavkirin, Dem Partiyê da jî înfialekî çêbû ku Ebla ji bo ew 27 Nîsanê ku ji bo yani beyanek belav kiribû ev mesela pêvajoyê ku em tu tiştekî naxwazin, ne federasyon, ne otonomî, ne ziman, ne çand tiştekî naxwazin. Ji bo başûrê Rojava jî tê diyar kirin, ev wan jî girê dide. Aliyê dinê gotinên balkêş di wan hevdîtina da derdikeve ku Abdullah wextê hatibû girtin gotibû îznê bidin ez xizmeta dewleta xwe bikim, jê têpirsînê gelo tihê ew ê dibe ser gotina xwe me û ew ê ku 27 ew ê da jî min îlan kiribû, el gorê wan gotina me bi peyvê xwe ve girêdayî me û eger rê hebe ez müdaxala ew ê bikim, ê başûrê Rojava bikim ji ber ku Mazlûm Ebdî wek kurekî min e û ez çi bêjim ji gotina min dernakeve. Duy warê da jî ew ê. Lê xwaniya Wezîrê Derva jî diyar kir ku berê diyar kiribû ku Abdullah Öcalan bi Mazlûm Ebdî wan re dipeyve, danûsandê wan hene û Dewlet Bexşelî gelek cara ew kir, bana kurucu önder dibêje, yani ku avakarên destpêkê ku avakar e wî godarî nakin, Dem Partî jî wî godarî nake, ev tiştekî ne baş dikin, lazim e Abdullah godarî bikin. Duy warê da jî xwanê bû lê nêrînê Abdullah ew jî înfialekî dinê di nav hevkarên wî da ku heyan wa wî di şopîrên navwan da înfialekî mezin dest pê kir. Ev jî tevlîheviyekî din li Bakurê Kurdistanê û nav kesên ku li dû Abdullah Öcalan diçûn, di nav wan da jî gengeşî û nexweşiyekî dinê derxist pêş. Herçend Rojava ku başûrê Rojava ve girêdaye ew êrişî tûnûtûcî û macerî û koçberiya ku heye, hinekî pêşiya van gengeşiya belkî perdekî dikişîne ser, lê hêdî hêdî ev piştê bêdengbûniya başûrê Rojava ku niha em ê li ser wê jî îşev hinekî bêpevên bîrûrayê xwe bînin ziman, wê ev gengeşiya nava Dem Partiyê û şopingerên Abdullah da wehê gengeşeyên mezin bi xwe re bîne.
بله قاسم دفان وردا بیر رای خو هنکی او بکه کو ام درباس بشدنه ببن تدوان ورانا تشتكي جمرا نعش حياة باس بكم لأز هما أجيج ويجي كو تعش دس بكم براسي يعني سياسة دولة تركيا دامزرانة حياة إيرو مرد كاره بيجا دولة تركيا سياسة خوي سر مثلا كرد كردستانية دا بسركتية اشخوا مثلا پیواجو کل لترکیه و الباکوره کردستان دانه دست پیکرن تایبت هر کس هاتیه وی قناعتی کو اف پیواجوش بو روجاوای کردستان جی تک به هاتیه آوا کرن جبر کو تگوتن دولتک به ترور هرمک به ترور و وقت مثلا کرداجی درنن قنالا PKK her tevgerên Kurdî Kurdistanî ya her destkeftiyên Kurda wek terorê din nîşandan ji bo ku têk bibin. Mixabin wika ku me got yani îro ji zêdetirî bi destê dewletê bi destê Kurda dixwazin doza Kurd û Kurdistanê têk bibin û dûr da jî serketîne yani di vî 40 salê dawî da li Bakurê Kurdistanê tiştê ku xwestin bi rastî به هر آوای پیک آنین و عبدالله اوجلان جی وقت خدمتکاره کی دولت ترکیه کو او بخواه خواه پیناست که وقت خدمتکار دولته خدمتک باش کرج دولت ترکیه را مثلا دوزا کردی کردستانی نتوی بلکه الباکور کردستانی هانیه حتی دورا صفره معرفت کاروی بیجه او پوتانسیلا 40 سالی کو جبو دوزا آزادیا کردستان جبو سرخوبونا کردستان دهات داین بوان از نبیجم بوان خلاتی یانشیا بوان زانیاریه خوی که بدولتا ترکیه را کر براستی هاتیه نقطه کی کو خطا کردستانی گلک لواز بیه هاتیه خطا کوا کو کردستانی نکارن لکولان کردستانی در دو کل خواه یا جی پرسگره که دوزا کردستانی کردستانی را پاری وکن اف پیواجو جی معرفت کاره بیجه جعالی خواه سرکفتیه جبر کو ملت کرد ده مثلا و پیواجو ده جسپه که حیا ایرو طرفدار دم پارتیه جی حتی و توای کرده نرحت بون دوی مثلا و پیواجو ده جوه مثلا پیواجو گلک جی عاجزی خود هانین زمان لجبوک وان عاجزیا دولت و دم پارتی کم که یاجی ملت بدروی خو اقنا بکه به هزارم 3000 توپلانتیا چکر و براستی جی سرکفتیه تشتکی نیجی کو و باز کر مثلا روجاوای کردستانی کو ایرو امته دانه و مها داوی دا ایجا دخوازن به ناوی کو سرهلدان و برخودان روجاوای کردستان کاموفلاژ بکن اپو خطری و یانشی و بلای کوج آپوش کردار آورد خوازن دور دا وی وشیرن او جی هدی تیخو یعنی و باز کرش خو اف کمیسیونو و اف خباتن حیا ایرو جبو دوزا کرد و کردستان تگاوکی ناویت یا آویتن روجاوای الباکوره کردستان و ترکیه حتی تشته کود قانون دولت ترکیه دا هنه کو گاو باویجن وان گاو آجی ناویتن او جی تگوتن کو مثلا ریوه برو و شاردارن دم پارتیه حبسه دانه وان بردن نخوشه که زیده 30 سالی حبسه دانه ورن بردان مافه نظام هیویه و مافه چه براستی وان گاواجی او گاوین کو گره ورن آویتن اوانا ده حقوق دا هنه شوات قانون دا جی هنه فقط دیساز بیجم تیگوتن که او جالان ناخوازه او ورن او کرن ورن پیکانین جبو که بال سری نکشه نچه سر هناكي كوجيرا بن الترناتيف ياجي دستوي ضعيف كن او ناحيله ومثلا روجاوای کردستان جی هدی دیار بکو تماشاوان مدزانن يعني بتني دوی مها داوی دا بو چند پیمان کو حسده و حکومت دمکیا شامی به هفرا رودنین بریارا دگرن هی روجا دوا تک دچن او کیوان اوانا سیاستا حسده PKK YPG PYD دیار بوکو جارک دن دیار بوکو گریدای به او جالان و دولت ترکیه و هدی و داره تک دبن تشته باش او تشته اشارت باش اون کو
دوی 15 روز داوی دوی ماه داوی دا سروک رزدار مسعود برزانی دست آویت وی ایشی از بخوا باورم لگوری پیمانا دو کو آلیه حسده و شامه و هاتیه کرن اگر دست که مسعود با آواکی خورد ند ناف دابیا و اف تشتن دست کفتیه که هنه جی تک بچونا و اف قتلیاما سر روجاوای کردستان جی بردوام بیا به خیرت و به زحمتی و بتکلی و ام بیژن او که خوی شخصی کو دنیا را تکلیه وی خوشنه رزدار مسعود برزانی هانی حیاوه نقطه بلکی جوا باشتر به yani belki va baştır ve çağa baştır ve yani hayani Rojavay Kürdistan'ı civek başure Kürdistan'ı bin bandora PKK, YPG, PYD da be ve jbo Kürdat tişteki dernek eve. Temaşavanı meduzanı yani hayani mehek bu emji ikna bubun ko 100,000 şervan و çekdarın hesede hene o top و silah gran deste wan dane o dikate ordiya şamene o şam nikare tizilmeki ne hakiki avaki askeri wan ke wan bişkene le mekhabun diyabun ko evji tevdere un tevle hewane demek zafe şervane wan ev arabe ko lwe herema ko hesede jilwe dere bu haya hafti ki bere ev bune ادنه پرسکی گلی گرینگه باشه اف هده اف شروان عرب بون زعفی اف سلاح چی بونجه اف 15 ساله امریکا به اشکرهی به هزار بالگر بالهلگر تریلر malzeme çekdar o çek hani juanra ev kurun ev ki dana ki ev hesede van silah da ki çavakir evci ciye perseye deve mar cara gidine ve dere de şifre ke eğer em de şifre nekin ve ev der carek din hesede binaveki din lüve dere xwe ev bike xwe re xistin bike ve nehle kurd çavako 5 sal beri 3 sal beri 10 sal beri ala Kurdistan'ı lüve der şahutanın fırsat bibin ve carek din nehelin Kurdu Kurdistani hatta Kurdistani lüve dere xurt ve ezid bejim tam zamanı wiye deve ha tişteki ned bir de balkeş benim bira tamaşavana ko mesela konferansa 26 Nisan'ı ko jüve dere evkek derket komisyonek derket ko Rojavay Kürdistan'ı bu avay siyasi temsil bike le ev roja İro'ya wana bu tebta avay bu navi be hükümeta şarara be hükümeta Jolani ra رونشتناک پگنانین افجی دیاره کو حسده نعشتیه یعنی او تف فرمالیته نه دوی مرف وانا دست نشان که اوج ایروپی واجی جارک دن جبو خردکرنا خطا کردستانی رزدار مسعود برزانی و حریم کردستانی و لهر چار پرچه کردستانی گروه و پارتیین کردستانی پشتگیریاوی در ابکن که مخالفت که کردستانی لور خورد وج ایروپی و جارک دن نهیلن که او کردستانی بکوین بن باندورا siyaset و ایدئولوژیا آپو و PKK از دبیجم یعنی افتشتن که لوی در هاتنه پیمان دا هاتنه قبول کرن که ایرو من تماشا کر ایلهان احمد هانی زمان بچند خاله واد بیجه یک جد به هزن لشکری خطن پیشی ود کشن یعنی خطن پیشی این که نیزی جغرافیا کردستانه بونه دود به هزن آسایش ده وزارت هندرین را ورن انتگره کرن سسه به هزن اولایین حکومت بکوین حسکه و قامیشلوه چار اوه پارزگر حسکه ارکدار اوه بکن 5 حکومت دیپلومای کل حرم هاتنه طلبه و خواندوان هاتنه داین ورن قبول کرن ورن ناس کرن آلیه لشکری جی دبه و برد گوتن 3 توغای نهاد بین 3 تومن و آلیه حسده و bu wezareta parastinê ve werin entegre kirin lê wê wezîfa wan çi be wê di hûrgiliyê wî hê diyar nebûne herî mühim jî dibêje ku di vê peymanê da garantoriya Amerîka Yekbûyî û Fransa heye tabii di ber da vî jî dibêje dibe Tirkiye jî di nav vî karî dabû wa xuyane ku Tirkiye di nav vî karî dabû mesele
Türkiye navi karî dabû ne tenê Şamê navi karî bi kanala Abdullah Öcalan di nav HSK PYD YPG da jî di nav vî karî dabû divê meriv ji bîr neke ku ev xeterî hêvê dewam bike ji bo ev xeterî em pêş lê bigirin Kurdistanî pêş lê bigirin divê gelek hayîdar bin gelek çavvekirî bin û ez dibêjim ji îro pêva divê Kurdên Kurdistanî li wê derê bi rastî yanî meriv dikare bi rehetî bêje ku enekese jî li wê derê ti ewkekî wî zêde nemaye ew jî wê êdî nikar be xelkê Kurdistanî li wê derê bihêz bike ez dibêjim ev xeta Kurdistanî hem ji alê leşkerî mesela pêşmergê roj û hem jî ji alê siyasî ve bi alîkariya Rêzdar Mesûd Berzanî û hêzên Kurdistanî li wê derê xetek û partîkî nû were ava kirin û dibin sîwana ala Kurdistanê da carek din xwe birêxistin bikin dawiya dinyayê nîne eger ku nav heftîkî da nav mehek da heşt peyman goriya bin îşarete ku li Sûriyeyê ev hikûmet wê hê gelek gorankariya bike divê meriv wê fırsetê nede ku carek din bi kanala PKK ya jî bi nijadperestiya Ereba carek din tiştê hatiye bi destxistin jî were temirandin ya were fetsandin ji vê gava divê Kurd binê ala rengîn da li Rojavayê Kurdistanê bicivin û xwe birêxistin bikin û mesela PYD YPG jî bêminetî êdî ji wan jî ew bikin ji ber ku nekin wê ew wan bixin bin bandora xwe nehêlin Kurd û wê carek din tiştê bikin belê fermo Kerîbaran dema meriv li başîrê Rojava mêje dike beriya salekî jî me ji PYD xwest me got ev têkiliya we û eşîrên Ereba ku warê coğrafya û warê îdarekirinê da pêşerojê dikare ji were be pirsgirêk şûna bi Ereba ra yekîtî û hevkarî kirin piştexwebuwa girêdan bi Kurda xwe lazim e bê girêdan lê wana bersîbê xwe da ew ê dikir yani digo me hesabê xwe kiriye em xwedî hesabin hineka car cara jî dev ji me berdan me pêşiya wê dîtiye em dikarin pêşiya wê bikirin yani xeletiya destpêkê ku Kurd pişta xwe bevdûva kirin nedin îtifaqê bevdûra nekin bi kesên dinê ra kirin her tim dikare bibe egerê pirsgirêka ji ber ku Erebê ku bi Hesedê ra nava Hesedê da cî girtibûn Erebên Sûnî ne û Erebê ku li Şamê desthilatdarin jî Sûnî ne yani dîndarên Sûnî ne û evan Ereba nêzkê Siûdiyê ne yani wek eşîr wek evê heyaciyekî girêdayê Siûdiyê ne jî yani xeletiya herî mezin destpêkê da pişta xwe bi wan girêdan bû dev ji aliyên Kurda berdan bû herçend yani ev ku Abdullah Öcalan PKK tiştê ku ava kirbû ya jê ku bin bandora wê îdeolojî ew ê dabûn tu wextê bi Kurda ra îtifaq nekirin yani ev nexweşiyekî bingehîne lazim e rê û rêbazekî ji vê nexweşî ra bêdîtin ev îro karasata ku li başîrê Rojava hatkirinê jî yek jî ev e ya di duwa dehê adarê da îtifaqekî hat kirin ev îtifaq bû salekî yani nêzkê salekî ne me dikaribû bê naberê da Kurd xwe ku hevdû bikirin ku mesela wek civîna ya jî konferansa ya jî kongra ku li Qamişlo hat kirin 27 Nîsanê da dikaribûn di çerçeveyê wê çerçeveyê da yekîtî û efkariya Kurda bidana pêş ew bibûna xwedî bandor bibûna xwedî desthilatdar li vê herêmê lê mixabin heyan wiha ew derneket pêş ya sêya Heleb bajarekî nava Ereba da ye çiqasa Kurd lê bijîn çiqasa hebin jî bajarekî nava Ereba ye ser Ereba tê wekî îro em bêjin bajarê Kurda ku lê herî bajarê mezin İstanbul e lê tinkar bêjî İstanbul Kurdistan e û İstanbolê ez ê şer bikim İstanbolê xwe îdare bikim beriya wê danûsandin hebûn ku li Helebê karibin bê şer ew ê bikin yani ji wê derê vekşin ji ber ku şikandina şer encamê wî yê dûra jî
bişkandın erate lê mixabin nava yani PYD ya jî hesekê da hesedê da ew nebû yani duy warê da levkirinekî nebû ku qasê ku em dibihîsin hem ji Kurdistana Başûr be hem ji Amerika be hem ji Fransa wan be ji aliyê Kurda be ji bo wan hat gotin yani lazim şer nebe yani ji ber ku astenge lê şer hat kirine şer hat kirine ew şer encamê wê ji destpêka şer vexwanê bû şikestin bû ji ber ku nemimkûne te ew hêza mezina Kuldorê û ti dorpêşkirî we golekê ti wî şerî da ew ê bikî tenê armanc bi girîn û xûnrijandina Kurda meriv hertim nikare polîtika bike belkî car cara duî wayê da nava Kurda da Kurda li hevû civandê da pêk anîn lê hertim ev pere nake Helebê jî ew şikandina ku hat dora 150-160 hezar Kurd zivistanê serma ji cî warê xwe macir bûn û heyan wiha dora 500-600 Kurdên ciwanên Kurd nexwanêne aqîbeta wan çi ye hatin kuştin hatin girtin hê jî nexwaneye li ser wê maciriyê ew ê Rojavayê Firatê da jî şikandin bi Quranê û Erebê ku şerê Helebê da piştgiriya Şamê kirin bû rêbaz ji bo Erebê dinya jî ku li Dêrezorê li Reqayê li başûrê wê Rojavayê Firatê bû şikandina wê yani ew Ereb çûn aliyê Şamê ba dijî Hesedê rajtin çeka û ev jî bû pirsgirêkekî nava xweyî jî yani bû metirsiyekî ku Kurd û Ereb jî dijêtî û dijminatiyekî nava wan da ji nû ve ava bibe lê cihê kêfxweşiyê bû ku herçend em dizanin ev saleke Kurdistana Başûr û bin ewa domandina serokê Netewa Kurd Mesûd Barzanî va dest avêtin vê îşî û hertim ew civîn û ew ê navnetewî ew ê da ê Hesedê jî anîn wê derê û dan pêş divan êriş û ewa da jî ewana xwe kirin mertal ji bona başûrê Rojava Kak Mesûd vekirî ew ê ku wextê êriş were ser xelkê Kurd milletê min li wê derê bibe ciyê êrişê û kuştin û talan li ser gelê min wextê çêbe rast rast ev ê çaxê ez bi her warê da xwe li ortê ve tehdîtekî mezin kir. Ji warê dîplomasiya navnetewê da jî Herêma Kurdistanê ciyekî taybet leyist hem bi Amerika hem bi Ewropa hem bi der û dorên dinê re bandorekî baş leyist û dî war da jî bû asteng pêşiya qirkirina dawiyê ku li ser vê navçeyê çêbe. Bêguman ev hêza ku hatiye tenê li ciyê ku Kurdnişîn pirin yani hem Hesekê û Cezîrê hem jî Kobanî ciyê ku Kurdnişîn pirin ew bû xeta dawiyê ku karibin şûn da herin û bandora başûr jî ev hat rawestandin. Ciyê ew ê balkêşiye ku ev bû egerekî Kurd de facto li şûna xwe bibînin. De facto karibin xwe îdare bikirin. Lê îtîfaqa Hejdê çile ku hatibû kirin ku ew bandorê vê îtîfaqa dawiyê ye levkirina dawiyê ye warê ziman û çanda Kurdî da nezelaliyekî mezin heye. Heta meriv dikare bêje ne ku nezalaliye ew dibêjin wek Tirkiye ji ber ku bandora van onandin û van bûyer û kiryara yekjê aktorê mezin Tirkiye zimanê Kurdî wek zimanê bijarte çawa Tirkiye heye bibe zimanê bijarte heftê du saet li mekteba bê xwendin zimanekî fermiyê dewletê nebe di wî warê da gengeşeyekî heye ya jî nezelaliyekî heye ku îro aliyê Hesedê va hat diyarkirin ku ev ya ciyê gengeşiyê ye pêşerojê em ê ser xeber bidin lê çi qasa ji dila dibêjin em nizanin tabii ew aliyekî meseleye ya
Divê mesele de hat diyarkirin ku hebûna Kurdistana Başûr Dewleta Federala Kurdî heya ciyekî tev û hemî astengî û rewşa navneteviya xirab jî golek ye ku em karibin heya ciyek pişta xwe pê vekirê bidin. Xwedî li hemî pirs û pirsgirêkê Kurdistanê derkevin ciyê şanaziyê serbilindiyê ji ber wê jî ev diyar dike ku her destketinekî li perçekî Kurdistanê bingehe ji bo seranserê Kurdistanê. Çawa îro Kurd li her derî bang dikin yeke Kurdistan yeke Kurd yeke. Ez ê hema kekbaran ez ê li vir berdewamî tiştekî dinê jî duruşmekî dinê sloganekî dinê xweş heye ku biratiya gela îflas kir. Di hemî xwepêşandanê kolana da herkes li hemberê biratiya gela derdkeve û biratiya Kurda tîne evkê belkî feydakê herî mezin di vir de jê jî ew bû. Ê di duwa jî divê em bi rastî ê min ez her bername de dibêjim eger em heyanî vê îdeolojî û vî fikrê o calanî di nav Kurd û Kurdistaniya da deşîfre nekin bi awakî bêteref û mantiqî yanî wê Kurd o calan û îdeolojiya wî nehelin tiştek Kurd bi dest bixin. Yani bi rastiya Xwedê jî me birêne yani birênin yani ew çi dibêjin û çi dikin û çawa xelkê dixapînin û tevî van xapandin û tevî vê têkbûnê va di nav xelkê de hê ew têne qebûlbarin. Yani divê meriv viya hem ji xwe pirske hem jî ji van siyaset ve van partiyên Kurdistanî pirske ku tevay van yanişiyê xwe tevay van mesela Kurd têk dibin û hê jî ew pêşkêşê vê dozêne baş e yani çima em li ku derêne yani. Ji bo wî divê îro rojev îro ji Bakurê Kurdistanê zêdetir Rojavayê Kurdistanê ye li vir di vî 15 salî de van çi kir divê sala dawî piştî têkçûn û rûxandina em bêjin îktidara Beşar Esad û vir da Kurda çi kirin ji bo çi kirin çima nekirin ji bo xwe çi kirin ji bo dijminê xwe çi kirin ya jî ji bo bi navê biratiya gela çi kirin û çi hat serê wan divê meriv carek adinê dubare bîne bîra Kurda. Yani piştî we Daeş şikand we çar bajarê Kurdistanê em bêjin 5 bajarê Kurdistanê Qamişlo, Hesekê û Kobanê û Afrînê azad kir. Diviya bû ûn jê wirva neçûna. Diviya bû ûn ciyê çûbûn jî jê vegeriyane we 10-15 hezar xortê Kurd li wan li Reqqayê nizam çîkê Dêrezorê da kuştin ku watê ku gotin jê bikişin jî hûn 24 saeta da jê kişiyan te watê hûn kişiyan jî di rêda li we dan. Nehiştin û birevin jî. Baş e yani evana tev tesadüfün na. Ev siyaset, ev ideolojiya o calane. Ev 5 sal her deverê Kurdistanê bi xwe kambaxî û xerabiyetîne divê li wê derê demil dest li Rojavayê Kurdistanê ev xet bi vî awayî bi awayê ku çi hanî serê Kurda Rojavayê Kurdistanê bi awayê ku hendek û berîqata li Bakur çi hanî serê Kurda vana tev carek din dubare Kurd di nav meciyê xwe de derbas kin û li wê gorê siyaseteka sıfır pînûş xwe re peyda bikin. Yani xwe heya ev îdeolojî, ev fikir, ev siyaseta o calanî ku desteka dewleta Tirk tê pêşkêşkirin û dewleta Tirk ji damezrandina xwe heya îro siyaseta xwe ser tunebûn û îmha milletê Kurd tenê li Bakur na li her derê dinyayê dike divê carek din Kurdistanî siyaseta xwe ji nû ve mesela o calan û o mesela PKK û PYD û Dem Partiyê da di çavra derbas kin o deşîfre bikin o xwebrêxistin bikin siyaseta nû ava bikin. Yani xwe bi rastî em ê bi her awayî di vir da têkbûyî bibin. Yani li her derê ku destê wan tê daye hêza wan tê daye ewan wa kirine. Mesela vê heftiya dawî da aydî efû bikin bira temaşevanê me dijminê Rêzdar Mesûd Berzanî neddan. Dijminî neddan lê digotin
وظیفه خوی کردی تیت که کرد برای هفن او آلیکاریت که نظام چه باشه مادم کرد برای هفن شما وقتی که اون ایریشت بن سر او که پدکه لروجاوای کردستان ofis وان شوتینن ملت وان دبن دست داتینن سر مال و ملک وان نوها دو ناپر من اینترنت دا یکی گداری کرد دبه بانک که دبه و عربا تفج حبسا بردا اون گرتیه کرد شما برنادن yani birinin Araba tav afu kirine pişti vi şerî legirtiye siyasi Kurd hêt hepseydan hê nehat neberdan yani divê em zêdetirîn vê mesele vî îdeolojî vê dîtina ku xeterî bixwara 5 saletîne ser Kurdistanê hê jî wê berdewam be em li vê derê ji bo alternatîf li her çar perçe Kurdistanê carek din ev nebin desthilatdar ev îdeolojî divê em meheqeq de şîfre bikin wezîfa her Kurdî îro ji her tiştî zêdetir ev e lê tabî ê apojî ev heftîkiye taybet dibin vêga şerra serhildan heye ne wextê ku em rexna bikin ne wextê nizam çi ye asas tam îro wextê rexna ye em îro rexne nekin sibê wê eynî hesûmet serê me verin ez kek baran ez bo temaşevana dixwazim bala wan bikşînim ser vê derê fermo niha rastiyekî heye ku ev karasata li başûrê Rojava hat kirin bi sed hezara Kurdên me vê zivistana sar ji malê xwe koçber bûn gelek ciya li avayiyên dewletê ya ji avayiyên vala ku gelekê wana pencere ew ê jî pêvatine sûtemendî tune eletrik tune li kuça dimînin li ber agira dimînin û taw birçîne bê hatinekî bê evekî wêran û perîşan bûne hêviya me ev e Kurdistanî dilsozên Kurd heya karibin alîkariya xelkê me gelê me miletê me li vî perçeyê Kurdistanê bikin bi mal û milkê xwe ve alîkarî bikin ji ber ku tengasî a miletê me a me hemiyan e dubare em bang dikin di vî warî da Kurd helwesta xwe tûna neylin alîkariya xelkê xwe bikin li wê derê ev ne mane li wê derekî desthilatdarekî ne desthilatdar ew aliyekî nê meselê ya diduwa ku îro ji bo me Kurda ferz e çawa divan bûyer û karasata da dengê teng da em Kurd yekrêzî û yekdengî û bi yekdengî me dengê xwe bilind kir em karibin bi rastî di warê jiyanê de pêşeroja xwe da li bo ji bona pirs û pirskirêkên Kurd û Kurdistanê da ji bo avayiyên hevbeş pêkanînê da ji yekrêziya nava partiyên siyasî nava aliyên siyasî nava rewşenbîrên Kurd nava eşîr û desthilatdariyên Kurda da em karibin ava bikin yekîtî û yekrêzî her perçek Kurdistanê de karibin pêk bînin û navbena her çar perdeyê Kurdistanê da vê germayiya hanê em karibin bidin domandin di vî warî da jî ku di vê karasatê da jî birêz Serok Mesûd Barzanî bi taqeta xwe ve bi helwestê xwe ve bi hestê xwe ve da nîşandan ku bi rastî rêberekî vî miletê Kurd e em karibin dibin çerçevekî ew ê da em karibin yekrêzî û yekdengiya Kurda bigîjin hebûdû ev ya destkefinekî ew e me got destpêkê da jî min got her karasatekî da jî û serkeftina da jî du aliyê wê hene evê karasata ku li başûrê Rojava çêbû aliyê wî ye erênî avakirina yekdengî û yekrêziya miletê Kurd e ew hest û helwestê Kurdistanî em karibin geş bikin hebûna miletê xwe bêtir bidin geşkirin ku dinya jî me nas bike yani helwesta me bîne ku me wek miletê Kurd wek neteweyekî wek welatekî karibe piştgirî ew ê bike yani ew jî aliyekî di destê me da ye di vê naberê da li Îranê gelek bûyer û kiryarên nû dest didin ew jî seranser bandola xwe li her çar perçê Kurdistanê jî dikare bike û rojhilata navîn bike aliyekî evê salên dawiyê ku Tirkiye jî dixwaze nav herçû merçû û tirs û lerzekî da ye yek jî mesela Îranê ye çawa Îran baskê wî li Filistîn û Lubnan û Sûriye û ew ê Yemenê hinkî hatin şikandin
نها دوراتیه نوا ایران بخو که 28 ماه 12 بردا سردانه که هیه نرازی بونیه که هیه و دوان نرازی بونیه دا لگور حیانوها فرمیم 6000 بهتر انسان هاتنا کشتنه اکو رسمی دیارن دورا 20000 انسان د زندانا دایه اوه کو رسمی دیارن در به وانا بحثا کشتنه گلک زیده ترتین کرنه işkenceyi gellek ziyade tırtın kırne, idamen gellek ziyade tırtın kırne. Divi varida ev revş heye ku Amerika be hemi yani heze xuye deryayı var dora İran'ı dorpeçe ki kriye ku ihtimal heye müdahale ki İran'ı bike. Lihayan va mukabın neva İran'ı da kese ku vara şuna van malayan كسكيل أورتتنا يعني نكرشا نجي مجاهدين خلق نجي ريختنا كيدنا كوكاربا جي بكرة أبتنا لديارة فكرية كو نا أمريكا ونا دولة نافنتاوي كو لدانا كي كاربن إيراني بتاوي پرچه بكن أو لنرين والبس تناي اگر در فتبه مخالفته كي جيمان مالله هبه دكاره احتماله كي كو رژیم مالا برو خواندن افوویتی و تندوتوجی و کشتن و تالان و ویران جو ارترابه شنوی دا انندک اداره کی کاره به ایران کی فدرال ایران کی نناوندی ایران کی کوهنه کی مافه پیکاته پیکوره کاربل شنوی پی بکرم که هلوسا ترکی جی حیا ایرو امان چاوا دکاره پیشیا به بکره دوی واری دا دستونه که devletin dervacı mahçıpke İran'ı mahçıpke bu peşa şaraki bıkre emevidarım kuduyu varida encame ki bir deste van nekebe ledana ki hebe divi varida Irak jiyaki gringe mesela ve ledane da ev haşti şabi vakti mesela Daiş'e da ku avaya ki Jinava Şia hatvu avakırın ev avayı bir orduya ki kurt وبتشاي كي قال لك مازنجو علي الرجيم بات جواناتي داني وإيرو دامي واري عراق دا وقت دولته كي نوا دولته دا هاتي أفاكرم أفجي أمريكا نرحدك دليدانا إيران دا جي دكاري أفجي بشكل آستانك بجبو ويجي ترم بخو تهديدا كي لامبري عراق شامكو نوري مالكي نبا سر حكم يعني مداخلة كي سر راس جي آنی روژه و گلک کفان گروبین چکدارن سر ایرانی و لهمبر وان تایبت لگلمپریم پولیتیکا که هیه که اوان چکدارن حشتا شعبی انندک شون دا بخم به هیز بکن جبه کفانا گلک تندو توجی لکردستانی جی کرن او ایریشو تندو توجی کردستانی دهات کرن جی پرانی جوانا بو او جی امهوی دکن و پیش روژا پیشیامه دا دربکی لوانا که و پیشوانجی بچکی آستانگی بکرن اکباران دبی جی به افکاری کاربن کار کن دبی تاوی وان فکر و بیانی و شیروه مینی راجی دبی هیوی خواه ضعیف نکن از بخوا باور به هر آوائی باورم که اف 100 سالا کرد و کردستانی آیه و لروجاوای کردستان سوریه اویوان نچه و کرد گلک تشتی باش بدست بخن جبر که هیدی جباندورا اوجالان خلاص ببن اید دوا تشتی که نجد خوازم بال بکشینم سره که تماشاوان دزانن بریار گرتنه که وان داعشی گرتی ببنه ایراقی باش یک ایرو جیش مپرسی اف چیه مثلا چماد بن ایراقی نلورنا حیلن مگول گوری من او دبیجن امی روژه کی امو وان عربا ورنه هم بره هف يعني كيبن اسرائيلي بن امريكي بن وروجك بخوازن في او كي تراب كن في جولاني دبكو او لسوري بن او وان برده واجي بينا باخو بوان بدا شاركرن يكجي او احتمال demek ki hel Suri şar ne kad ya hel Suri hükümet runen iştiye he Suri ve çend peyame nuçevin ne diyare eko em dukhazin u talep kin yekitiya Kurday serxeta Kurdistani lwedere de dua ve baskir mesela İran'ı mesela asas İro Rojava heri giran mesela İran'ı yani ev mesela Kurdistan'ı mesela Surici xiste Rojava de dua sisiya
Divir mesela Suriye'de tiştekidin bejim ko tişte ez pe hasiyam yacı min takip kir yacı muxwen ev apojiya le evke gariyane yani kanalaki le İsrail'e gariyane gotine em de sıkıntıya da ne Kurd Rojavay Kurdistan'e çima un alikari nakin ev jî gotine her alikariş Filistiniya bixwazin em devleteka teröristin yani aynı ve cevaba ko evan itham tikin bu ve cevaba wan jî dane bira Kurd vî jî bizandin gotine ki hûn çima alîkariya me nakin em dixwazin û piştgiriya me bikin milletê Kurd sıkıntiyê da ye gotiye her alîkarî piştgirîş Filistiniya bixwazin ji bo ku hûn ji bo wan mitînga çê dikin ê di duwa jî hûn dibêjin İsrail devleteke Siyonîstî terörîst e em devletekî wan e gere hûn ji me nexwazin mesela İranê da jî İran îro min temaşe kir dîsa televizyonekî da a Tirkiyeyê dibêje nav vî 10 rojê dawiyê da serok wezîrê dervayê Tirkiye wezîrê dervayê İranê her êvar li ser mesela İranê û Amerîka axivîne tabii ki Türkiye naxwaze li wê derê ku kargaşa û têkileyîkî û kaosek derkeve dibêjin ku li wir jî tiştek derkeve wê Kurd li wir jî bixwazin tiştek bi dest bixin êwan tev hay û bala wan ser Kurda ji bo Kurd tiştekî bi dest nexin lê ez bawerim ew îktidara mala eger Amerika û eger İsrail alternatîfek peyda nekin jî ji xelkê ya jî ji muhalefetê wê di nav orduya İranê da muhalefê ku li hemberê melan e wê tiştekî bikin yani ev hevqas mesrefa wan û hevqas teyarê wan û gemiyê wan hanîne wê derê wê vala nesekinin wê zirarekî bidine wir di wir da jî dibe em çavvekirî bin em haya mejme hebe ku li wir jî ew pejeka girêdaya apojiyaya li wê derê jî ew Kurda têk nebe Kurd wê derê yekrêz bin bi hev rabin û ji dinyayê alîkariyê watê bixwazin di dervayê îdeolojiya PKK da bimînin li wê derê jî ez hêvîdarim wê tiştê baş bi dest bixin û bawer ke em hatine dawiya bernama xwe spasiya temaşevana dikim û êvar baş û bi hêviya Kurdistanek azad û serbixwe Niha gelî temaşevanan ciyê ku pirsgirêk eger pirsgirêka civatê xilas nebe pirsgirêk civatê de hebe pêkate nerhet bin ji îdarê ji rewşê serbest nebin azad nebin li wê derê her tim egerê pirsgirêka egerê şer û pevçûna heye ciyê ku em lê welatê me Kurdistan lê nava her çar perça da jî ew dewletê dagirker tu wextê ne lêne ku mafê Kurda bi tevahî ew bikin çareser bikin ya jî hel bikin pêşiya Kurd û Kurdistanê vekin ji bo wê jî her tim tund û tu jî li pêşiya me ye ji ber wê jî egerê li pêşiya me karê li pêşiya me yekîtiya me ye yekrêziya me ye hevgirtina me ye dû war da lazim e em tim hişyar bin li yekîtî û yekrêziya xwe bigerin karibin enindek derd û êşê xwe kêmtir bikin em heya heftekî dinê em hatin li dawiya bernama xwe ya îroyên heya heftekî dinê bi hêviya bûyer û kiryarên kêfxweş ve pêşerojekî baş ve bi xêr û xweşik bînin mala we aba êvar baş